Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 348. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em guhabiyê serê behseke nû, behseke berfireh, behseke yanî mezin, çî ke navê behsa me dibêje Kitabul Menthurati wel Mulah, derheqê ew hedîsên muteferriq, ew hedîsên jey cuda cuda. Yanî muxtelif nekevin bin bin mewzû'êk bin behskê tinê de derheqê wê de ye. Vêca ev behsa me ya berfireh çi dest pê dike? Hedîsên derheqê Deccalî. Ew Dercalê axirê zemîn de, axirê zemanê nîzî qiyametê derkeve, fitneyek mezin e ji bo misilmana, bo mumina, ji bo însaniyetê. Behsa wa hedîsa dike, vêca ev manî me hedîs aydê axirê zemîn in. Yanî vêca me hûlî xwest izna hewa ji hebe em va hedîsa qederê 19 hedîsa, qederê 18 hedîsa em ê piştî kîtaba me xilas bî em ê hingê pêşkêşê hewa bikî. Em ê ji hedîsa 1828 dest pê bike, dest pê bikî. Ko çi dibêje ev hedîse he? Hedîsa 1828 dibêje we an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ji ewî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûrî gotiye, Îştera raculun min raculin eqaren, Zelamekê ta dewrê berê de, dewrê Benî Îsraîliya de berê de zelamekê eqarêk yanî em bêjî erazîkek, latikek yekê kirî, ji yek di kirî. Fewecede ellezî îştera el eqare fî eqarihi cerreten fîha zehebun. Fewecede dît ellezî îştera el eqare ew ê ku ew lati, ew erazî kirî dît fî eqarihi nav latika xwe de, eraziyê xwe de cerreten cerikek fîha zehebun tijî zêr, cerikek tijî zêr li nav latika xwe de dît, ew latika nîka kirî. Piştî ku em jî fetand, ku cûht kir, şer cerikê zêr tî de dît. Feqale lehu lezî îştera el eqare. Vêca ew ê ku lati kirî, lati şiyedî kirî, xwe latikê yê nû yê dira got. Şiyê dira got. Ew ê ku lati firoht, lati firohtiye ra got, Xuz zehebeke. Innema îştereytu minkel arda. Ev zêr zêrê te ne, zêrê xwe ji xwe re bigire bir zêr bir do xweyê wê ye ewil. Got ev zêr zêrê te ne û vê ji xwe re qebîl bike. Zêrê te ne. Min ji te min min latiş te kiriye. Min zêr ew zêrên tî do ji te nekirîne. Ev zêr zêrê te ne. Innema îştereytu minkel arda. Min erd ji te kiriye. Welem eşterî zehebe. Min zêr nekirîne. Weqale ellezî lehul ardu. Vêca ew ê ku xweya erzê xweya eraziyê ewil. Xwe latkê ewel hûlî gote, Innema bi'tukel arda we ma fîha, Min ev late û bi tişta tê de va min hemî firotiye te. Yanî ev zêr zêrê te ne. Min late jî ya te ye û zêr jî yê te ne. Çimku min ne late tinê daye te, tiştên tê de hemî çi bi min daye te. Min firotiye te. Fetehakema îla raculin, Çand cend zelamên alim, çand şerîetê, çand cem zelamên alim ku de'wa me safî bike. Em wî bi hevû diva. Feqale ellezî tehakema îleyhî. Vêca ew ê ku çoyîn muracaet kirîn weke melakê, weke alimekê, qazîkê çoyîn cem got elekuma weledûn, got ewladekê hewe heye nînin, hûn ewladên hewe hene an nînin? Qale eheduhuma, yekê got, yekê ji wan got lî xulamûn, min kurik heye. Min kurik heye. We qale el-axeru, yê di jî got lî cariyetûn, wî jî got min keçik heye. Qale enkiha el-ğulame el-cariyete we enfiqu ala enfusihima minhu we tasaddaqa. Got, Keça xwe li kurê wî mehr bikin, keça xwe kurê xwe ley mehr bikine û bibin mirovê hev, enkiha el-ğulame el-cariyete we enfiqu ala enfusihima minhu, ji va vî şerpkê zêra, vî cerkê zêra. Ewladên xwe xerc bikine we tesedeqa ji xwe re bikin xêr û xeyrat jî. Yanî hûn layiqê hevûdî, hûn babetê hevûdî, hûn hev xwe hev xwe ji hevdira dirust, hûn hev ev bîje ne yê min e yê te ye, ew jî nale ne yê min e yê te ye. Yanî hûn hev xwe rast hûn layiqê hevûdî û veca keça xwe kurê xwe lê bizewicînine û ew pere bila li wa jî serf bikin û bila ji xwe re bikin xêr û xêrat jî. Belê kê rîwayet kir ev hedîsa he? Muttefequn eleyh. Buxarî û Muslîm ev hedîsa he rîwayet kirine. Em guhayî hedîsa 1828ê. Em hî dest hedîsa xwe nekî xwişk û bira ez ê tişkê bîra hewe bînime ez di hewe hebe. Heke hûn vo dersê me keyfa hewe jê re bê rica min ji hewe ev e bibin abonê qenala me ya youtubê. Bibin abone qenala me ya youtubê belaş e ücret filan tinîne û bibin abone û hûn bi xwe jî bin abone û yên derûdûra xwe jî bikin abonê qenala me bi qena ew jî îstîfadê ji ilmê Xwedê bike ji hedîsa bike tefsîrên Quranê tê de hene û zimanê farisî tê de heye û erebî tê de heye û ilmê alet, serf û nehw û belaxet hemî qenala me de hene. Nêzîkî 36 behsa, 36 çeşîtên ilmî tî de heye. Vêca rica min ji hewe ev e hûn vê qenala me bilav bikî. Ser insana, ser mirova bilav bikî de qena gelek insan îstîfade jî bikin xêra xêr ji hewe re jê re bê. Hûn xizmeta dînê Xwedê bikî, hûn xizmeta miletê me bikî, ev îşte em zimanê xwe kurdî pêşkêşê hewe dikî. Her we fey tiştek feydedar e û bi sûd e. Heke hûn jî feydedar û bi sûd bibînî bilav bikin, tewsiye bikin. Rica min ji hewe ev e. Hedîsa 1828ê, 29ê, 1829ê, We enhu radiyallahu anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Semi'a Rasûlallahi yeqûl, Gava ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digota, Kânet imra'etani me'ehuma ibnu ibnahuma, Di jinik hebîn, di kurkên wa rex bîn. Di yanî her yekî kurkêyê wê rex jînkê bî ko bebek ko zarok biçûk in û an jî em emrê wan nizanî yanî her yekê zarokê wê li cem bî dijin. Cae zî'bu fezehebe bibnî ehedihima vêca kol çûlkê ne kol derkê ne werî der varî ne gurî hat gur gurî hat û kurkê yekê bir kurkê yekê bir û çû. Feqalet li sahibetiha, Ewa ku kurê wê çoyî, kurê wê gurî birî, hovola xwe re got, Înnema zehebe bibnîke, gurî kurê te bir, ne kurê min. Ew ew gurî kurê te bir, weqale li uxra ya digot, Înnema zehebe bibnîke, na baba ma qene gurî kurê te bir, eva kurê min li vê dê ye filan, vêca got ne kurê te, ne kurê min biriye, kurê te biriye. Welhasil mom hevû diva. Fetehakema îla Dawûde sallallahu aleyh ve sellem çûn cem Dawûd pêxember, pêxemberê wî zemanê Dawûd aleyhîsselam û kurê wî jî Suleyman ew jî pêxember bî, çûn cem Dawûd got ku mesela me hel bike. Feqeda bihî lil kubra got ev kurikê bidin jinko mezin, jinko yanî ku yek biçûk bî yek jinik yek mezin yek biçûk bî kurê da jinko mezin. Çira dayê? Em vê dê de nabêje ku çira yanî îzah nake ku çira dayê, her weye şibhandiye wê. Gotiye ev kurke biçikê dişibihî jinko de, jinko mezin do wê. Got ev kurek kurikê te ye. Fe xereceta ela Suleymane binî Dawûd. Çûn cem Suleymanê kurê Dawûd. Derketin û çûn cem Suleymanê kurê Dawûd. Yanî Dawûd pêxember hûrê qerar dibe çûn cem Suleyman fe exberatahu ew yanî mesela xwe jê re gotin feqale î'tûnî bisikînî eşuquhu beynehuma Got kîlîkê ji min re bînin, vêca Dawûd şey Suleyman pêxember hûrî got got kîlîkê şerfikê ji min re bînin ez ê bikim du qet kurik bikim du qet û her yekê qetkê bidim wa her yekê qet bila ji we re be. Plana wî ye. Feqale es-sugra yê jinka biçûk got, La tef'al rehimekallah. Ez hêvî dikim Xwedê rehma xwe te, Xwedê ji te razî be, tu vê nekî. Kurik neke qet, qetke nede me qetke nede wê û huwe huwe bnûha, bila kurê wê be. Hema neke qet, kurik nekuje, bila kurê wê be, min navê feqeda bihî li sugra. Got nexwe demekî kurê te ye, ne kurê wê ye. Çimku ew ê digot tamam bike qet, Qetiş min qetiş wê. Heke kurê wê biyo we nakir. Yanî cegera wê ranagirt we bêje. Ha ev mana çi ye Dawûd şey Silêman pêxember çiqa zatik dîrayet e çiqa yanî ew ê wî qerarê wî adil in spehîn in yanî ew yanî vê meselê ji bo vê xwe qerarêk spehîtir dayê. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Yanî her weye ew herdu çira mesela kurê ya de gotiye kurê min e, her weye hesed, bêjîberî pê biriye, gotiye kurê min çû, nexwe bilo kurê wê jî nemine ji wê re, bilo bêş min re, bilo bêş min re, yanî diqeno ew jî biqehire. Yanî welê me hesedî û bêjîberî insana hûrî berê insana din rêyên hûrî çeft, rêyê hûrî xwehrûvaçî. Muttefequn aleyh. Hedî ev Buxarî û Muslim her xwe neqil kirine. Hedîsa 1803 ve an Mîrdas el-Eslemî radiyallahu anhu qal ji Mîrdasê kurê Mîrdasê Eslemî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî bi gotiye qala Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê hûlî got yezhebu salihun el-ewwelu fel-ewwel ve tebqa husaletu ke husalete'ş-şe'îri ew-temri la yubalîhimullahu baleten. Yezhebu salihun el-ewwelu fel-ewwel. Însanên salih yên tek û tek bi yek û yek yê biçin, yê bimirin. Însanê tek û tek, însanê salihê qenc yê tek û tek bimirin. We tebqa husaletu ke husalete'ş-şe'îri we-temr yê binbijîng. Ew însanê bêqalîte, dûşik, ew însanê bêqalîte û dûşik yê werî binbijîng, binbijîng weke xurmên çurûkê binbijîng û weke dexl û danê binbijîng, yanî bêqalîte yê bimîne însanê werî yê însanên bi qalîte û însanên baş yê hemiyê bor bikin biçine bimirine biçin axretê yên neqencê bimînin û la yubalîhîmullahu baleten Xwedê jî êdî qîmet nade wa Xwedê jî qîmet nade wa qiyametê bi serê wa de rabe. Rewahul Buxarî ev hedîsa Buxarî neqil kiriye Xwedê jî razî be. Hedîsa 1831 ê. Ve an Rifa'ete bnî Rafi'e Zuraqî radiyallahu anhu qal, Rifa'eyê kurê Rafi'ê Zuraqî hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Cae Cibrîlu îlen Nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem qal, Cebraîl hat cem Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ma te'uddûne ehle Bedrin fîkum, hûn ehlê yanî herba Bedrê ew sehabiyên îştirakî Herba Bedrê kirîn yanî yanî tekil Herba Bedrê bîn û cîhad rêya Xwedê de kirîn Herba Bedrê de hûn wa çi dihesibînî? Hûn çiqa qîmet didî wa? Qale, Pêxemberê Xwedê got, Min efdalil muslimîn, got em wa dihesibînî qençtirên misilmana, bijarên misilmana, serdestên misilmana em dihesibînî, ew kelîmeten nehweha, yanî ya hûlî got ya tiştî wayî vê got, yanî ew cem nav me de bijare ne. Qale Cebraîl got, Ve kezalike men şehîde bedren minel melaîke, ew milyaketên îştirakî herba Bedrê kirîn, herba Bedrê, herba yekemîn Dijî kofra navbeyna misilman û kofra de yan malum Xwedê milyoket jê rekê bîn alîkariya misilmana çimku misilman 300 nefs bîn 300 leşker bîn û kofir 900 û tiştê bîn nîzîk hezara. Yanî hespên we hebîn, devên we hebîn, misilmana nebîn, ew jî nebîn, misilman gelî gelî ji we bi quweta xwe ve kêmtir bî. Vêca Rebbi Alemin milyaket rêkirin ohrî misilmana. Got, Cebraîl got, Xwedê em jî ew milyaketên daxilî herba Bedrê bîyîn hatîn ohrî koriya misilmana, em jî walî we bijaret bînî, serdest dibînî û mumtaz dibînî. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jî razî be. Hedîsa 1832 Ve an İbni Umer radiyallahu anhuma qal, Ji İbni Umer hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îza enzelallahu teala bi qewmin ezaben Wextê ku Xwedê ezab ser qewmkê de rêkiye, ezab, afatik, ezabek ser qewmkê de rêkiye, Esabel ezabu men kane fîhim Ezab sirf nagihî neqenco. Sirf bi serê neqenco de nayê, yanî wo nabijîre bi taybetî. Çiqa kesên nav wî qewmê de hemî zerarê ji wê ezabê dibînin, wê ezabê yanî wê afetê wê tofanê ka çi tişte dibînin. Thumma bu'ithu ala a'malihim piştî hingê li axretê her kes gora emelê xwe yê bê ber mehşerê. Em bijî mesela wextê ku demkî em bijî zelzele çêbiya. De zelzele çêbiya sirf haşa derê tiştên derên neqenc, derên xirav, xaniyên insanên xirav xira nabe. Noyê nahedime, noyê xorê. Yanî mizyeft jî tê xorê û xaniyên insanê qenc jî tê xorê, wê neqenc jî tê xorê, wê qenc jî dimirin, yê neqenc jî dimirin. On wextê ku şewatik çêbiya ew jî welî. Ha wextê ku ofatik hatiya Xwedê qenc û xirava jey nabijîre. Yeke wextê mû dibêje wextê agir girtiye rêlê ter û hişk tev de dişewite. Wextê agir girtiye em jî şêl heye rêlê sirf tişta hişk naşewite ya ter jî dişewite nav de. Werî çêbî veca pekî ew ê ku gunhê ew ê ku qenc ew ê ku tekil yanî xirabî nekirîn ew ê ço çêbe ço durûma wê weziyeta wê çê biçe her kes gora niyeta xwe gora kiryarê xwe yê bê ber mehşerê ew ê axretê mukafata xwe bibînine. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine. Xwişk û birên ezîz bila vê de bisekine, vîdyo me dirêj bî, heta dersekî ya me de bimînin xêr û xweşiyê de.